Ji doh ve her kes li benda axaftina Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bû. Hûn dizanin li pişt min jî hûn dibînin 30 gerîlayên PKK keç û kurên Kurd çekên xwe danîn, çek şewitandin. Rûdawê jî romaneke gelekî baş kir. Îro serê sibê zû rabûm, min bi meraq li axaftina Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan temaşe kir. Axaftina wî bi giranî li ser PKK'ê bû, 53 caran gotina terorê dubare kir. PKK weke rêkxistineke terorê bi nav kir, got ew êdî ji terorê xelas bûn û bila her kes bizanibe ku dan û standin û rêkeftin di navbera wan û PKK'ê de çênebûye, dibêje wan terora 41 salan tune kirin. Lê tiştekî din jî got. Got ew ê hemû pirsgirêkan ne bi şer lê wê bi diyalogê çareser bikin. Tiştekî baş. Got hem AK Partî, MHP û Dem Partî wê bi hev re pêvajoyê birêve bibin. Yanî gotin anî ser wê yekê ku êdî her sê partî bi hev re dikarin Tirkiyê birêve bibin dema pêş de. Erdogan di axaftina xwe de behsa Rojavayê Kurdistanê, behsa Başûrê Kurdistanê jî kir. Got ne tenê pirsgirêka welatiyên me yên Kurd e, pirsgirêka birayên me yên Kurd ên li Iraq û Sûriyê pirsgirêka me ye jî got. Em bi wan re vê pêvajoyê gotûbêj dikin. Erdogan di axaftina xwe de got ew ji hevdîtinên nûnerê Amerîka ji bo Sûriyê li Şamê memnûn bûn, behsa hevdîtina Tom Barak û Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera kir. Çok farklı sesler meydana getirdi. Wek gava yekem, em ê di bin banê meclîsê de dest bi axiftina li ser pêdiviyên qanûnî yên pêvajoyekê bikin ku dê komîsyonekê di Meclîsa Mezin a Neteweyî ya Tirkiyê de ava bike. Ez bi girî didim. Wek Hevbendiya Cumhur, em ê bi destûra Xwedê, vê pêvajoyê bi AK Partî, Partiya Tevgera Neteweperest û Heyeta Dem re bi pêş bixin û bigihînin paşerojê. Du heyeta Demê bi Serokê Meclîsê re hevdîtin kir. Em di wê baweriyê de ne ku tevkariya xurt a Meclîsa me ya Gazî dê ji bo serkeftina xebatên ku tên kirin krîtîk be. Di vê pêvajoyê de em bi rehmetî birayê xwe Sirri Sureya re û piştre bi Pervîn Buldan û Mithat Sancar re hatin bal hev. Em rûniştin û axivîn. Me axivî ku em bi hev re ji bo vê meşê çi bikin. Yanî dibe. Hê tiştên xweştir dê bibin. Înşallah. Ez hêvî dikim ku meclîsa me jî beşdariya herî berfireh a gangaz û nêzîkatiyeke avaker û hêsanker piştgiriya vê pêvajoya qenciyê bike. Ez dixwazim di vir de bi hemû dilsoziya xwe diyar bikim. Ne tenê pirsgirêka hemwelatiyên me yên Kurd, pirsgirêka birayên me yên Kurdên li Îraq û Sûriyê jî pirsgirêka me ye. Em bi wan re jî vê pêvajoyê nîqaş dikin. Em dixwazin û ew jî pir kêfxweş in. Van pêşketinên li Tirkiyê, nemaze gavên duh li Iraqê dengekî gelekî cuda derxistin, ji bo birayên me yên Kurdên li Sûriyê jî di nav aramî, aştî û ewlehiyê de jiyaneke mecbûrî ye. Û hûn dizanin balyozê Tirkiyê di heman demê de berpirsyarê Sûriyê ye û di heman demê de nûnerê Sûriyê ye. Wan jî li Sûriyê hevdîtin û civîn çêkirin û peyamên ku ji wir hatin dayîn jî bi rastî gelekî erênî û gelek kêfxweşîn bûn ji bo me. Em ji bo ku bilez îqlîmeke bi vî rengî çêbibe bi hikûmeta nû ya Sûriyê û hevparên xwe yên navneteweyî re xebatên xwe didomînin. Ez ji dil bawer im ku dê derfeta terorê li wir were girtin, dê biratî qezenc bike û dê yekîtî, ahengî û yekbûn qezenc bike. Niha AK Partî, Partiya Tevgera Neteweperest, dem, Me bi kêmanî weke sê alî biryar da da ku em bi hev re bimeşin. Derdê me yek e. Em xemgîn in. Madem derdê me heye, madem em xemgîn in, madem me destên xwe dane hev, bi destûra xwe dê em ê van astengiyan derbas bikin. Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk HSD got, hêzên wan li peravên Sûriyê tune ne, yanî li Sahil, Wan tu hêzek jî neşandine wan navçeyan, navçeyên li ber avê. Hesedê diyar kir ku hinek otomobîlên nenas alên Hesedê bilind kiribûn û li gundên peravên Sûriyê digeriyan û xwe weke endamên Hesedê didan nîşandan, Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje tiştekî bi vî rengî tune ye, ew kesên sextekar in. Hesedê got ew neçûne wan deran û bang li xelkê herêmê kir ku hay ji wan kesan hebin. Hişyar bin yanî nekevin pey wan hewldanên xerab ên ku hinek aliyan yanî hinek alî hene dixwazin. Sumeta Hesedê li wir xera bikin û navbera Hesedê û hikûmetê jî têk bidin. Ji ber wê yekê ew ne şervanên Hesedê ne ku alên wan li peravên Sûrî rakirine. Xwendekarên refa bekelorya li herêmên Rêveberiya Xweser ên ku programa hikûmeta Sûriyê dixwendin, yekemîn îmtîhana xwe, ezmûna xwe pêşkêş kirin. Piştî rêkeftina Wezareta Perwerdeya Sûriyê û Desteya Perwerdeya Rojavayê Kurdistanê li şeş navçeyên rêveberiyê ezmûn hatine pêşkêşkirin. Bekelorya. Li gorî Wezareta Perwerdeya Sûriyê 34800 xwendekar ji beşên cuda cuda ji bo pêşkêşkirina ezmûnan li wan şeş navçeyan navên xwe tomar kiribûn. Xwendekarên pola bekalorya li herêmên Rêveberiya Xweser ên ku programa hikûmeta Sûriyeyê dixwînin, yekemîn ezmûna xwe roja şemiyê pêşkêş kirin. Piştî rêkeftina Wezareta Perwerdeya Sûriyeyê û Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser, Li şeş navçeyên Rêveberiya Xweser ezmûn hatin pêşkêşkirin. Ezmûn li Qamişlo, Hesekê, Sirrîna ser bi Kobaniyê, Dêrezor, Reqa û Tebqayê birêve çûn. Mamoste Roder Mustefa ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa birêveçûna yekem roja ezmûnan kir. Tiştê metirsî girkê mezin ji bo îmtîhanata, ji bo îmtîhanata li Rojava ya çêbûyana û bi rastî rehetî girkê mezin bû û îmtîhanat çêbûn. Rûdûd efalê tilaba rehetî girkî xweş hebû ji aliyê muraqibîna û ji aliyê meseleyên emnî bi alîkariya Xweseriya Meydûnqrar û Hêzên Asayîşê û û muraqibînê ê ku ji xelê ya rehetî jî hatî jî saeta we xweş gelekî rehetî gelekî mezin çêbû. Rêveçûna ezmûnan li navçeyên Rêveberiya Xweser bûye cihê dilxweşiya xwendekaran û her wiha kesûkarên wan jî. Lê hin zehmetî jî hebûn. Ev îmtîhanat hatin eclatin heta vê heyva hefta dinya gelkî germ e û kehrebe bi rastî yanî kehrebe tune yî mişkileyî yanî îmtîhanata de tilabin henin gelkî acizî kirin yanî derketibûn digot digot em nikarî birekizîn ji germa ev nuqta hanî me dixwest em xweşik bide xuya yanî kirin. Li gor Wezareta Perwerdeyê ya Sûriyeyê 34800 xwendekar ji beşên cuda ji bo pêşkêşkirina ezmûnan li van şeş navçeyên Rêveberiya Xweser hatibûn tomarkirin. Li bajarê Qamişlo 18 navendên ezmûnan, deh li aliyê rojava û heşt li aliyê rojhilat pêşwaziya xwendekaran kirin. Hisên Omer, Rûdaw.